Di va derfetê niha de gelekî girîng e. Bi tevî mijarê Sûriyeyê ketî rojevê ye. Hesabê li ser Sûriyê gelekî hene. Em jî wek PYD ji xwe em beşek jê ne. Em beşek ji Encûmenê Sûriye Demokratîk in. Em hêvî dikin ji xwe yanî tiştê ku dixewine tê guhertin jî çêbibine. Hem di hevserokayetê de, hem di meclîsê de, hem di komîtê rêvebir de erên wê çêbibine. Em hêvî dikin gavine baş jî bêne avîtin. Bê siyasetê bere ku dişopandî heta niha taybetî ji alî dîplomasî de li Ewropa û li derê dîn vê ew jî berçav bibine. Tiştê rast vê berdewam bikine, tiştê şaş jî vê sererast bibine. Em hêvî dikin di vê derfetê de ku xelk gişkî li bende ye bi rastî. Li bende ye ku îradake Sûriyê yanî vîneke gelê Sûriyê, pêkhatiyên Sûriyê tê de bibe yek. Em dibînin îro di vir de jî her kes heye. Partiyê siyasî çi yê Kurdan hebin, ê Ereban hebin, ê Suryaniyan hebin her kes temsîlê xwe tê de dibîne. Ev tiştekî baş e. Em hêvî dikin yanî serkeftineke baş, gavine baş bêne bavîtin ji bo Sûriyê û ji bo me Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Em di wê hêviyê de ne.